Belê temaşevanên me malbatên dîlgirtiyan û xizmên wan li bajarê Qamişloyê jî niha kom bûne da ku pêşwaziya dîlgirtiyên xwe bikin. Em ê bi awayekî rasterast berê xwe bidin wê deverê jî. Nûçegana me Cîhan Roj li wê deverê hazir e dawî zanyarî û herwiha helwestên wan, kêfxweşiya wan bi hatina zarok û xizmên wan bi me re parve bike. Cîhan dema te xweş be, tu karibe hem zanyariyên dawî derbarê vê kombûyînê de hem jî helwest û kêfxweşiya malbatên van dîlgirtiyan bi me re parve bike. Kerem ke. Belê Ehmed dem baş ji bo te jî ji bo hemû tema şivanên kesên me temaşe dike û guhdar dike kesên ku li bendê vê kêliyê ne ana li pêşiya ekrana rûniştî ne li nav kolana ne bi rastî kêliyên pir xweş in kêliyên pir bi coş in bi heyecan in bi moral in jî ji xwe Ehmed li gorî rêkeftina ku di navbera Qesedê û hikûmeta veguhêz hatî îmzekirin hemû dîlgirtî ji zindana werin berdan. Ev kê ev xal xala herî girîng bû di nav wê rêkeftinê de hat îmzekirin. Ji xwe her kes li benda zarokên xwe ne, her kes çavê wan li tetbîqkirina vê xalê ye. Ji xwe îro jî carek din beşek ji dîlgirtiyan hat berdan. Ana jî gihana Hesekê xelk li wê derê pêşwaziyek pir mezin, hazirtiyek pir mezin ji bo wan hatî kirin. Weke ku hûn dîmena de jî dibînin Ehmed her kes daketî kolanên Hesekê, kolanên Qamişlo jî li benda zarokên xwe ne, li benda hevalên xwe ne bi coş û bi moral, bi heyecanek pir mezin wek her car pêşwaziya wan dikin. Em dibînin dema ew dîlgirtiyên me derdikevin, wextê dadikevin nav xelkên xwe, nav ehlên xwe em dibînin. Peyvên wan, îştaxeliyên wan tiştekî mirov pir moral û heyecan ji peyvên wan digirin dibêjin em dixwazin hemû hevalên me jî di zîndana de ew zîndan êdî vala bin hemû hevalên wan hemû dîlgirtiyên me di demek nêz de werin berdan ji xwe Ehmed niha em li bajarê Qamişlo ne bi taybet li çarxereya Yûsif Gulo weke ku di dîmen de jî ger hevalê min bide xuyakirin gel vê derê de ketî hevalên dîlgirtiyan her wiha Xwedê wan jî daketine li bendê wan e çav li rê ne ku ana bi awayekî lez hevalên wan zarokên wan bigihêjin vê derê Qamişlo da ku pêşwaziyê wan bikin da ku çavên xwe bi wana ronî bikin weke ku hûn di dîmen de jî dibînin dayîk li vir hazir in him bav jî li vir hazir in xort hevalên dîlgirtiyan li vê derê jî hazir in ji xwe Ehmed ana malbetek li vê derê jî bi min re hazir e. Em ê peyama wan bigirin yadê merhebe ji te re. Em spasiyê te dikin. Te îro ev derfet da me da ku tu jî peyama xwe wînî ser ziman. Yadê niha tu li vê derê tu li benda kê yî? Serkeftin ji karê we re. Ser sera û ser çavar hûn hatinin. Ez ji ber lawkê birê min ew ê bê. Înşallah hêsîr giştik yek jî nemîne. Giştik bên malê cem dê û bavê xwe û înşallah ew ê bên şehîd jî ketinin ew jî bê rabin bên. Cem dê û bavê xwe û serkeftin ji karê we re. Yadê lawê birê te te got girtiye ew bû çiqasî wî girtiye? Ev bû sê meh çar meh hatî girtin. Yadê wexta te navê wî dît di nav dîlgirtiye de wexta te bihîst ku lawê birê te îro hatî berdan wan ha jî giyayî Hesekê te çi hîs kir te çi te çi jiyan kir di vê kêliyê de? Gelekî kêfa min hat û nema zanîbû bi wek Yanî lawkek nih ji mer çêbû û înşeallah çi kesê hebin jî çavê wan li wê riyê nemîne, her kes vegerin cê cem dê û bavê xwe înşeallah. Belê yadê gotina herî dawî ji bo dayikê her dirgirtiyekî tu dixwazî çi bêjî ji wê dayikê re îro? Înşeallah zarokê wan bên wan vegerin û têkevin himêza wan de û serkeftin ji karê wan re û çi însanê dûrî dê û bavê xwe bin vegerin cem dê û bavê xwe. Belê yadê gelek spas carek din çavê we ronî bê bi hatina lawê birê te û hemû dîlgirtiyên me. Sax bi Rebbî saet xweş serkeftin ji karê we re jî. Gelek spas. Belê Ehmed weke ku we dît peyamê vê dayikê jî ev bû lawê birê wê hatî girtin ew bû zêdetirî du mehan e dîlgirtiye di zindanên hikûmeta veguhêz de ye çavê wê li riya lawê birê xwe ye weke ku we bihîst jî peyamek da hemû dayikan ku di demek nêz de hemû dîlgirtiyên wana werin berdan. Ehmed niha li vê derê jî zarok jî hazir in. Em dixwazin peyama zaroka jî bigirin. Tu çima îro li vê derê hazir in? Ji bo xalê min hêsîr e. Xalê te hatî girtin. Ew bû çi wî hatî girtin? Çar meh. Tu dixwazî îro çi bêjî? Ez dixwazim vegere û ez gelkî mebsût im û ê di hepsê de me ez dixwazim kîç vegere. Belê Ehmed ev jî peyama zaroka ye, xalê wê hatî girtin. Îro xalê wê jî derketiye gihêştî Hesekê ana li vê derê li çarxereya Yûsif Gulo li Qamişlo. Hemû malbat li vê derê hazir in da ku çavê xwe bi dîtina hevalên xwe û zarokên xwe ronî bikin. Weke ku me got hemû dayikên esîra, xwişk û birayên esîra, hevalên esîra, hevalên dîlgirtiyan çavê wan li xala ku di wê rêkeftinê de hatî îmzekirin ew êdî ew zîndanên hikûmeta veguhêz bi da vala bibin, hemû êsîrên me derkevin û carek din Rojavayê Kurdistanê bi lehengtiya xwe, bi qehremantiya xwe ronî bikin. Spas nûçegana me Cîhan Roj bajarê Qamişlo dawî zanyarî û helwest û kêfxweşiya malbat û xismên dîlgirtiya me re parve kir. Gelek spas bo te.